Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM xelekek nû ji bernameya Pêvajoya Koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvana me ya vê xelekê keça bajarê Qamişlo ye, Doktora Hediye Ebdulrizaq Cengo ye û ê ji Îmarata Erebî bi me re be. Dema te xweş be Doktora Hediye tu bi xêr hatiye bernameya me. Ehlen selam ser çavê sax bê tê û her kesî dengê me dikî. Spas, pîroz be bawername û serkeftina te bi hêviya serkeftinên din. Sax bê xweş te razî bê. Spas. Sih sal hûn koçber in. Em hinekî li ser jiyana we li welat biaxivin li Qamişlo. Çi tê bîra te? Bîranîn, zaroktî? Sualek xweş e rastî. Tê bîra min cîran, hevalê min ê tûçkayî ê ku niha emrê wan kê 35 sal û banî dera. Belê. Her sûretê we tûçkayî li ber çavê min e. Yanî ew hevalê min ku niha emrê wan kê 35 in, 38 in. Hê li ber çavê min ew zarokiya wê wî zemanê wextê ku em hev re bûn, em hev re çûne medresa heta navê Hisên Hacî bû, Şehîd Hisên Hacî. Wextê em çûn wa wa şar'a dileyîstin, wê axê em dileyîstin. Em wê bera ete hanakê bi hev dû re bûn. Zemanekî demekî gelekî xweş bû. Niha got çavê min kevê çavê zarokê min de û bi tûçkeyan tê bîra min gelkî dilê min wa ve, gelkî dilê min wa dişewitê le eno heyateke bereket em dieyîşîn, heyateke gelkî xweş bû. Yani bi rastî me me çûçkeya me zarokiya me tufûleta me gelekî xweş bû. Ama vî zemanî hemû bûna yanî hebs çiyê va cîhazê elkitronî û hebs çiyê va xurfê hanakê û xerîbiyê. Belê. Doktora hûn giya bûn kîjan asta xwendinê dema tu li Qamişlo bû? Sefê pênca min xilas kir li Qamişlo. Belê. Û ez bilişîm li bêbên Îmarat ji sefê şeşe ve û ji hingî ve heta niha ez li vir im. Sedemên sereke ku hiştin û hûn Sûriyê koçber bibin çi sedem bûn? Xwedê sebeb bavê min li vir îara hat selam tedrîs li Îmarat. Belê. Û teqrîba deh saet tecdîd çêbû îara heta ku qeriran vegera ew li Sûrî. Ama em li vir mezin bûn, me li vir xwend, em li vir şixulîn. Em zarokê wî xalîbe li vê dirê man û piştre her yek çûbû bi dîsa welatekî de dizanê yanî weke hemû Kurd a. Belê. Te jiyana xwe li Îmarata Erebî bihurandiye. Em ê hinekî li ser qonaxên jiyana we li wî welatî jî biaxivin. Belê. Ez dixwazim tu ser hinekî ser jiyana xwe li welatê Îmarata Erebî biaxive. Dema tu gihayê tu sefê şeşa de tu dibêjim xwendiye. Belê ewelayê piçkî zehmet bû ji ber dizanê me li Qamişlo rast e yanî menahicê me erebî bûn bes ansê me ustazê me hevalê me sef kolîg hemû kurmancî bûn fa heta ku em vegeran malê ehlê me diellimandin kurmancî em diellimandin yanî fa zehmet bû bi rastî em ketine mujtemekî de derkê re yanî 100% bi erebî bû. Ev çikî zehmetî bû bes hemdillah dîsa kurmanc li dora me zehf bûn û rehma Xwedê lê bê bavê min yanî gelekî dost û dost û heval bû. Li vê dil îmarat jî gelek ji wan kê hebû bi rastî û rasta em li medresa di nava yanî mujtemeyê erebî de bûn bes li malê daîmen mala bavê min ava bû elhemdillah fa daîmen kurmanc hewî li dorê me bûn. Ziman elhemdulillah me ji bîr nekir heta yani heta ji me hat me bi zimanê xwe girt û ji alîkî dî ve jî em elimî vî mujtemeyî. Yani ewalê wê nakê wilo bû niha ke teqrîben bêje 10 sala belkî çikî bêhtir kêmtir bi we mujtemeyekî teqrîben yani îngilîzî fa zehmetî gelek hena selam bes elhemdulillah yani. Belê zehmetiya zimanê îngilîzî Na zehmetiya ke mujtema tedixeyir yani eme ziman tedielimê yani salekê şeş heyva tê û şixule got serê dike yani tê û îştîhada got dike te digihêye de bes ne mişkile ew na mişkile di mujtema de yani heta titewidê heta titeqlimê 100 derece yani 100% muxtelif bû ji mujtemeyê me yê li Qamişlo. Belê. Doktora xwendina we wêjeya îngilîzî bû û nama te ya masterê dîrokî bû. Lê doktora te zanyarê derûnî, ilminefs, bû. Çima ev xwendin? Tu kûr neçû tu kûr neçû di wêjeya îngilîzî de yan dîrokî te berê xwe da beşek din. Ew twerê îxtîsasê deqîq selam her bi heve girêdayîna. Belê. Bilmunasebê sala ewel ewel sala cama em sorry tib esnan xwend rehma Xwedê lê bê bavê min gelekî yanî felsefeke wî hebû ino ino keçik pîrek jin ya unsa lazim e xwendevan bê eqsa derecatê xwendinê û wî jî û birayê min jî timama yanî can fedayî bûn xwenda me li vê derê para bû xwenda me biha bû. Û ser wilo de jî tedhiyat gelek kirin. Elmuhim dixwestin hemû ke ez tib esnan bixwînim yanî ez şatir bûm. Ez bi kêrî dihatim bes nefsa min teqebûl nekir. Sala ewil min xilas kir min hewilan da texesusê bekaloryos, bachelor, terbiyê, terbiye TEFL, Teaching English yanî terbiyeyê esil qismê luga îngilîziyê ke tedrîs. Wextê me magister seciland master tarîx bû ame texesusê deqîq tarîxê te'lîm bû yanî history of education. Belê hesîb hevdûr girêdayî. Aynen. Û ilm nefs aslan aslan ilm nefs yanî part of yanî ino department of education ino cuz'eke qismeke ji terbiyê. Belê. Em ê bên ser nama te ya masterê li ser pêşketina fêrbûna li Herêma Kurdistanê, Tatawur Talîm fî Kurdistan li Iraq, sedemên vê hilbijartinê ji vê mijarê û naverokê. Selam berî dê pirsa xwe. Nama te ya master li ser pêşketina fêrbûna li Herêma Kurdistanê, Tatawur Talîm fî Kurdistan li Iraq, sedemê hilbijartina te ji vê mijarê û vê naverokê. Doktora. Dê doktora mafûkê biçkî pirsa xwe bi dihêne li enom fêm nekişta. Rîsaleta a macistêr li ser tetewur telîm fî Kurdistan li Iraq. Sedem çi bûn te ev mewdû îxtiyar kir? Okey okey ewel şî li ez kurd im. Belê. Rasta ez mujtemekî erebî ava bûm û min xwendineke îngilîzî kir. Bes ez kurd im. Fe daîmen hemamê weke bavê min xwedî kirim ser yanî ser min vegerim felsefekê eno ez çi qasî di heyatê de se'ya xwe tiştê dinyayê de bikim ez xem nakim mustelehatê min erebî ne le'en ez bi rastî di xwendina kitêba de gelkî kûr bûm zimanê kurmancî piçikî sist bû yani weken hat suala ji min kê pirsna ji min gelkî tişte fêm nakim ama hemamê kurdî daîmen hebû daîmen îhtîmamê kurdî yanî hem bû ji me re. Mecala wehîdî ku karîbana ez yanî mentiqa wehîdî ku ser kurmanca ser kurdan çêkiribana Kurdistana Iraqê bû. Ji ber mentiqa wehîdî ku muessesat lê hebûn karîbû ez dîraseke wesaiqî eno ez wesîqa biheslênim, documents, mesadira meracaa ez karibim lê vegerim. Mişkile li ya tirkî bira ziman bi min re bû ewel şî. Ya duwa li Sûrî no muessesat eslen meşakilê Sûrî û herb û ewna gelekî hebûn. Û ema Îran ji xwe bi nizama zimanê Îranê jî derkeve ez nikarim bigihima nîhaîyen ti fikir li cem min nîne eno zê çilo aslan gihima wa da tu bixwînî muqeddîma wênekê selam tê bînê di kitêbê de min nivîsandiye eno çûma yanî meselen feslek ji kitêbê behsa telîm inda xeyr el muslîmîn dikin li cem filaha li cem êzîdiya li cem cuhuwa fe ez çûm heta kenîsan çûm muqabelat heta babayê war kirin min bi min bi fîatla ji êzîdiyar kirin. Yanî ez çûme heta merakez el îbadeyê wanakê û hem bû ji min re ez wê mentiqê bixwînim bes muessesat hebûn, documents hebûn, bi rastî alîkarî hebû vî sebebî ez ketime pey. Doktora dengê te qels bû, tu kar dengê xwe bêtir hilde. Okey ez ez gihama kuja cizî xwe qels bû. Belê. Eno muessesat hebûn, Kurdistana Iraqê muessesat hebûn, documents, mesadir, meraci'h kafî hebûn eno ez ser vê dîrasê çêbikim. Û ez çûm yanî ez çûm muessesatê wa bixwe ez çûme camiata, ez çûme cem meşayîxa me ke weke rehma Xwedê lê be Mustafa Zullemî meselen, ez çûm cem babayê meselen Filaha, ez çûme kenîsê wana, ez çûm cem fîatna ji cihûwa, cem fîatna ji êzîdiya. Ji ber ku xwendin tetewur telîm li cem hemû fîata be tî ber hemû ji mujtemeyê Kurdistana Iraqê bûn. Belê. Pir baş e, mijarek pir baş e Doktora Hediye. Nerîna mamostê te ê Îmarat çawa bû? Ji ku re alî ve bidabt? Nerîna mamostê te ê Îmarat li ser vê nameya te ya masterê. Okey, okey. Taban yani by the way muşrifê me Iraqî bû, Ereb bû û ji qebailê Erebî ê Mutefik dibêjine wana ke ji Basrayê bû. Û wî gelekî ez şeceandim min got min got doktor ez kurd im ez dixwazim mewdûkî ser ser yanî ser ser hewiyeta xwe çêkim û bi rastî gelekî destê min girt vî mewdûî de û gelekî arîm kir û gelekî ziwecihandim û gotem piştevalî gotem got li erezê bi erebî bêjim got bintî îza entum lem tektubu tarîx el kurdî men seyektubuhu û bi rastî ji hingî ve vê cej min re bû hemeke her meztir ji hema ewil. Û gelekî musaedam kir û bileks damam kir û cameyê bi şekil am de cameyê xîtab tewsiye dibêjin de ewraqin hene lazim e ez bihesilênim berî ez herim Kurdistanê berî ez herim muesesatê Kurdistanê da wê xîtabê bibîn ji cameyê resmiyen muweqe û mextûm heta bi iznê bidine ez bikevim muesesatê we de heta wesaiqa bidine bikevin ez bikevim mektebatê we de cemaatê we de fe gelkî bileks miteawin bûn bi min re û gelkî kêfa we hat ino ewel rîsale eslen mewdûê kurdî de Di hemû eqsamê camia de ne bes tarîx de hate nivîsandin ser ser Kurdistanê yan mewdûekê miteeleq bi Kurdistanê. Belê pir baş e Doktora Hediye. Serkeftin ji bo te. Sax be. Em ji nama te ya masterê em ê herin nama doktora. Em hinekî li ser biaxivin naveroka mijara wêna. Li ser çi bû? جودة الحياة طبعا بلغة عربي بو لأنه أكاديمية باي ذا واي أونلاين بو الدنماركية. سر جودة الحياة كما يدركها طلبة الدراسات العليا وعلاقتها بالخطة الشخصية. وعينة عينة الدراسة طلبة دراسات عليا وماجستير ودكتوراه إمارة جامعة إمارة شارقة ده إمارة شارقة باشار شارقة أستيدا. طبعا جامعة أمريكية شارقة هبو كلية الأفق بيجني ده كلية العلوم الشرطية هو قال لك جامعات وجامعة شارقة. شي ما خد ميزان مع علاقتها جودة الحياة هي بخطة شخصي إنسان يعني هل حياتها جودة وينك اختلاف بفرق تقدر تشيد به وبعدين خطاطي الشخصي حياتي ذهبي يا النبي. وسبب اختيار هذه موضوعي طبعا سلام بو إنه قالك اهتمامه بمجال التنمية. بله. هذيك درفة يا اخواننا اكاديمي قالك اهتمامي بمجال كوتشنج وتنميه ذاتيه تنميه بشريه واناتكم. فدائما عالم يعني مع الاسف مجتمعات بين انه بتوع التنميه البشريه انه تجاري تجاري. وفعلا قالك يعني مهنه من لا مهنه له بويا قالك يا عالمي بزيناكي مع الاسف تعدل للمجتمع كنا. فهما بو براسي انه أزب بين هل حقيقة علميا كدراسة بحثية علمية تطبيقية ميدانية هل تأثير هاي وعلاقة هاي ولا نينا؟ فدركت علاقة قالك قوي. باشە. گەلۆ تو یەکەمین کەچە ڕۆژئاوای کوردستانی گۆل باوەرنامەیەک بلند وەرگرتیە لە ئیماراتا عەرەبی؟ شەهاداک بلند ستەندیە لە ئیماراتا عەرەبی؟ أم سؤال فهم نكر سلام سلام قالك يعفوك. گەلۆ تو یەکەمین کەچە کورد ji ڕۆژئاوای کوردستانی گۆل ئیماراتا عەرەبی باوەرنامەیەک بلند وەرگرتیە؟ شەهاداک بلند لە ئیمارات ستەندیە؟ اوكي فهم نكر يعني سؤال بالضبط كودا يعني او بداية عايز فهم نكر بس سلام سوري. دکتۆرە دبێژم تو ئەوەل کەچکە بالعربي؟ کوردە تو ئەوەل آه، کەچکە أوكي. کوردە ji ڕۆژئاوای أوكي. کوردستانی گۆ شەهاداک أوكي. بلند لە ئیماراتا عەرەبی ستەندیە؟ خدي الجور الجور از يعني ناس كم أزبقي عين يا أولى أزبقي. باشە. يقول أنا بونامي بس في نفس الوقت سلام قلتنا كمجي هي قمنا كي تقصر عفو كيسر مقاطعاته يعني بلكي بلكي أول كتشكا كرد بوم بيركا كرد بوم ما في شهادة بلنستان بالإمارات بس في نفس الوقت دائما دعما مجتمع كرمانجيش من الإمارات از جبيرناكم خاصة أهليمة بعدين رحمة خديري برايم دكتور علاء نهار كردستانيا وحمو عائلان حمو كرد حمو كرد البيت الإمارات دعما وهناك يعني دليوة بتذا دليوة بنجاحات هناك مستثمرة نجاحها وانا بديان بي. بەلێ دکتۆرە دخوازم دیاری واقعا من بپرسیانە چه هەستێ تەبوون وەک کەچە کورد کۆچبەر ئەو سەرکەفتن بدەست خست؟ چه شعورەی تەبوو؟ والله شعوري مش شعوري مسؤوليتي دائما سلام يعني نحاكي اوكي ازيد دراسي شيكم ازيد شهادة قدمينم دي حصلينم تمام ازيد شو سري افاكم يعني اوكي شهادة ماجستير مستاند ولا دكتوراه ستاند نأذى قضية نأذى يعني مشكلة ندفردة يعني انه القضية في انه ازيد سري افاكم فاهم دكتوراه ستاند علم النفس ده دي موضوع جودة الحياة ده وخطة شخصية ده ازيد سري افاكم يعني لا بس أزوما دكتوراج بوي لا يعني بوما دكتوراج بوي أوكي لا أكيد تين يعني نافتش سمعتين بارتين وظيفتين بس دائما أزيد سبب قرمة رسالة خو. Eno rîsala însan di heyatê de heye, her yek dewreke wî di heyatê de heye. Ez ê çi serê ava bikim? Niha selam te muzî'î û bi tewfîq înşallah. Tu çi ser vî tiştî ava dikî? Rîsaleke te heye di mujtemayê xwe de, nav nav ehl û xwediyê xwe de tu dixwazî biqedimînî. Niha em em her muxteribekî gotima stînafet kir di vî bernamcê xwe de, di me vegerênî wî de wê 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 wî mujtemeyê me, wî wê wî zemanê me piçûçkayî tu me dihesisenê bi vana cehatê ku me kirin me kirin çiqas cem û muqeder li cem û mujtemeyê kurmancî. Fa ez bînim rîsalek heye di vê tiştî de me xilas kir okê bes dewra min di heyatê de eserê ava ez vêna bixime xidmeta însan de li pêşiya xwe. Yanî doktora min stand şehadeke bilind e bes ez ê çilo xidmeta însan hevalê xwe yê însan kim Bi vî tiştê hengû miheqeqan me încaz kir. Pir baş e Doktora Hediye. Di milê xwendinê de kî alîkariya te kir? Wellahî yanî xwendin de mecala te jê gelek alîkarî hebin alîkariya aîlî bê dîsa aîla min a xwehê min birayê min jinbirê min keç amê min keç xalê min in keç metka min a ev ewel daim in ji min re ji ber dizanê wextê însan bahis be di dîrasat ulya de gelkî mihtacê mektebata dibe gelkî mihtacê yanî saetê dirêj di xwendinê de û di behs de çê dibe fa daîmen daim bû ji min re got ne wa bana ma zarokê wî kî meselen çavê wa li wa be wextê safirî wextê çûme mektebata yanî ez demê dirêj min qedandin tê de û berî timama ekîd yanî Ferîd Ferîd Refîq Dirb Bavê zarokê min e. Ew daîmen heta ku carna jî însan însan çi qas hîmeta min hebe, çi qas hejikirina min ji xwendinê re hebe illa saetê tengayiyê tên, saetê zehmetiyê tên. Daîmen wî ez şeceand min wela hediye yanî nema yella xwe bijdêne nema nema yella hêz hindik ma tewekkelî elallah tebqa seha yanî zehmetiya hete bihûran. Daîmen de'mê min î nefsî ew bû, de'mê min î menewî ew bû û diya min, diya min, diya min, pîrka min, metkê min, her her kesekî yanî ez nas dikim sewa ji aîle yan ji heval û ehla sewaan bi teşcîekê, sewaan bi alîkarîke heqîqî yanî emelî, sewaan bi duakî goş min kirin, ev timam alîkarî bûn û Baş e. Em ê navberekê fasilkê biçûk bistînin û vegerin pirsê xwe. Careke din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû ji bernameya Pêvajoya Koçberekî. Mêvana xeleka me Doktora Hediye Ebdirizaq Cengo ye ji Îmarata Erebî me re ye. Careke din tu bi xêr hatiye Doktora Hediye. Ser çavê me ehlê selam. Heta aniha we çend bawername, mensib, wergirtine û li ku derê ne? Eno el wezîfa, jobs. Belê. Temam. Bi rastî exlebe tedrîsê de bûm ke şixulê mubaşir yanî ez diçûm dewam dikir tedrîs bû. Madde îngilîzî bû li me sê medresê ewel şî medresê xas tipay wê re ez neqilî me hikûmetê me medresê wezarî û tipay wê re jî kê ez neqilî me medrese dibêjin Medaris El Xed Nîranê Ecnebî ne û tipay wê re zaroka min biçûk çêbû vêca ez rûniştim li malê û ji hingî ve ve saleke li camîê jî bûm musaîda tedrîs û dibêjinê muîd li Sûrî we de. Min salekê ji ber xwendina min î macisterî tarîx bi minha dîrasî bû ewelayê nakê salekê min muqediman di ke muîd û jê wê de dîsa ez rûniştim mesûliyatê malê û xwendinê û şixul ser hevdû bi rastî min nema karî bû weqt nebû fa ev bûn. Ema online ez gelekî mecalê tedrîbê tedrîbê coaching mecalê seha nefsî ya de dewratê tedrîbî ev na daîmen mustemir e. Belê, doktora çi tiştê sereke nen ku pêwîst e di xwendekarekî de hebe ji bo bi ser keve? Em bêjin çi şirûtê esasî ku di xwendekarekî de xwendevan be ku bi ser keve bo binecihe? Nerîna te. Wallah selam. Ewelê wênakê di hundirwê însan de weke kêlîke hema got yanî Ru'yeke bi rastî heqîqî hebe ino li vê dinyayê ji sebebekî re okey ez hatime vê dinyayê em em çend milyar em heft milyar însan in ser vê erdê ez nav vê milyar beşerî însanê hana de çi dora min e yanî çi muhimma min e ez ê çi çi yanî heta em ê wê yek sual kê ino heft milyar însan yanî te hediya meselen tê texîre xê de ne mişkile ye texîr ji cem min dibe li di aîla min de di cîranê min re hevalê me hindo hindo mujtema mezin be û yek tesîrê li yê dî dike. Sebebê ewil ew şertê ewil. Eno însan hemeke heqîqî li cemê hebe, hem yanî bi mana eno ru'yeke heqîqî hebe, rîsaleke heqîqî hebe, eno dewreke min li vê dinyayê de heye, besmeke heye lazim e ez deynim li vê dinyayê berî ez herim. Belê. Ya di duwa sebir, gelkî sebr û semax jêr divê. Yanî okey, xweş e gelkî wextê ez dibînim hevalên timam digihîne hevdu, cîranên digihîne hevdu, ehlên digihîne hevdu û ewqas civat û ewqas xweşî li min diçê. Carna jî ez pê dihisim eno min çi bi xwe kir yaxî eno me ne me lazim bû yanî bi sebr û semax jêr divê nîhayeta wê gelkî xweş e. Û ya siya îrade divê, ezîme lazim e xwe bê û û hijêkirin yanî tiştekî got hijê neke çi qas sebra te hebe, çi qasî îrada te hebe, çi qasî te muhawelatê te hebe, çi qas musaede dora te hebe got hij tiştê te tê de got hijê neke rexba te nebe kêfa te jêr nebe tu nikarî tê de îbda û încaz kî. Baş e. Aniha te gelek lêkolîn te kirine eger tu li welat bûya te ev qas lêkolîn bikirana yan wê derfet hebana civak nimûne? Em bêjin te gelek buhûs kirine. Gelo got li welat bana te ev qas buhûs û xwendin te bikirana yan wê derfet ji te re tune bana? Go hediye ev hediye ba yanî ev ev eqliyan hal cem min li wir bana ezî ezî încaz nakim yan buhûs naçêkim bes ekîd ekîd ne ne li qasî vayê min li vir kirine li enno ekîd yanî zirûf carna dora xwe dileyîzin. Belkî carna jê zirûfê dora însan yanî bi xet nezer yanî çi bê ev zirûfê ku li dora însan mumkin e men'ê bike bes behwerka fi nîhayê her wê încazekî mueyen hebe her wê pêşketinek hebe bes ya muhim însan nêt bike em fikra niya niya di ilm di ilm nefs de û di ilm taqa de dibêjin niya li hedef hedef li cem însan hebe niya hebe ew li di niya wese tetecella wê heqeqê hetmen bes mucered eno Tu sadiq bê tu rast bê di vê hedefê xwe de. Leanno got rast bû di hedef de fewran tê fikirê ka tê çi kê, tê çi pêş xê, tê çi yanî esbabê xwe qedimêne da vî tiştî biheqiqêne. Tu li welat bê, tu li Sûrî bê, tu belkî ême Xwedê wilo nesîbe me kir em li va welata bûn. Hineke dîtikê hene li welat me zî zehmetir in zurf wajiyê Sûrî. Û her încaz kirin. Hinek hene li Sûrî ne va un meselen ser vê îzaa hena kê ev hed zato încaz e. Belê. Belkî ne bi vî hecmî bene bes wî hevene halî be. Doktora Hediye bi nerîna te jin û keçên Kurd dema koçber dibin li çi digerin li xebatê, li kar, li xwendin yan zewacê? Wallah ez bê muctema xeyîr ya hê jî hinekî muctema yanî hê ji ber êm bi reya min yanî nêrîna min weke te gotî ino Keça Kurd her û her waî ya. Yan ne ji ber em Kurd in. Sidqen. Tu werê xwendine kitêbê nivîsandinê musteşriqa xasa ê Rûsiya wana kê mentiqa kurmancî xwendin tê bînî daîmen ê musteşriqê xerbî ê ku medreb li mesele fî في تحرر المرأة في عقلية المرأة المتفتحة في إنه قابلية المرأة للإنجاز دائما دنڤیسن في المجتمع الشرق أوسطي هەر پیرەکا کورد li pêşa هەر پیرەکا کورد یعنی ئەو ئەو open mind یعنی نوع عقلê wê na mêjiyê wê vekiriya بەلێ. ji ber ji ber zilamê wê kurd zilamê kurdî pê re daimen یعنی رؤیای نێرینای مەسترە بەلکی نزاز شنو بێژمە تە فەرەترە بهتر واعی نەژ مجتمعاتێ نە انتقاصا ژ ئەی مجتمع لكن ژ رۆژا رۆژ ڤە دیراساتێ گۆچێ دون دبێژن دبێ مجتمعێ کورد Ji aliyê pîrekê ve ne bes ne bes wela ez pîrek im di mal de jin im dê dê me zaroka re di metbexa de me û daîmen încazekî mueyen heye yanî bi ey şekl min el eşkal ne xelet e selam ne xelet e ez bi aîle bim zarokên hebin mitzewic bin fi nefs el weqt ez munciz bim ez însaneka yanî dewreka min di vê dinyayê de hebe yanî tearud nîne. Belê ji bo demên bê çi projeyên te hene? Çi projeyên te, çi meşarî'ên te hene? Okay. Meşarî'ê min ana doktora tarîx lazim ez pêk bênim. Ji niha û du sal inşallah ew sê sala maksîmum. Doktora li Îmarat? Belê, Cem'a Şarîqa. Belê. Înşallah niha ke zê teferruxê kim temamen ji wê nakê re. Maa weke min ji te re gotî yanî meşarî'ênî online her rasekirin fê tedrîb التنمية والصحة النفسية وهناك. في التخصص نص از براسي دركزم سر موضوع التخطيط الشخصي انسان جو خطاوي شخصي هبي تلقى زحمتي هبن الا بدا لا تحصلني على اي حال موضوعي انه مشاريع من هاك وحالي ومستقبلي او رسالة دكتوراي تاريخ ان شاء الله اسبيك بينم ازوجي خلاص و إذا لكل حادث حديث. Belê, di bala we heye vegera welat? Hûn vegerin Rojavayê Kurdistanê? Bi rastî welle na. Yanî ew her niha mesela em xanî li Qamişlo ava dikin di nav ehl û xwediyê xwe de. Her fi yewm min el eyam yanî rojekê ji roja çavê me li wê Qamişlo ya tehdîden ez Qenat Siwês im. Nizanî hinek dibêjin navê Cirnika hinek dibêjin Qenat Siwês e. Her ez ji wê dirê me. Em xaniyê xwe niha em piştî veqa sala em xaniyê xwe li wir ava dikin. Ma eno kare nefsa wî xanî li cihkî dî ava kin. Bes her çavê me li Qamişlo ye, her çavê me li wê Qenat Siwêsê, wê Cirnikê ye, li wa ehla xwedî ye, li wa cîrana ye. Em bi hêvî ne Xwedê Teala tewfîqê bide û biyesirênê. Bes ez bi rastî dibêjim me tenha heta elel eqel va her sê çar sal ez xwendinê xilas kim ziyare belkî. Ema istiqrar haliyen ala meda xems sene pênc sala ji niha va ez vê qey zehmet e. Belê. Wek jinek serkeftî hûn çi şîreta li keç, jinên kurd, ciwanên û xortên kurd hûn çi şîreta li wan dikin ên berê xwe dane koçberiyê? Xwendin, xwendin, xwendin û meharat. Nebê ez xerîbiyê me, nebê zehmetiyê me, nebê ez melacea me, nebê ez li mehacira me, nebê ez li welatim zehmet e, nebê ez li filan dewleta dolemend im. Eyşê wilo pê heye ne gonî ne yanî bes behwer kin ne ne zêdetirî belkî 15 serê sedî 15 bên dê bin. Însan ji îctîhada xwe bike, esbabê xwe bike, îlim ya şebab ya benat ya sebaya keçikno û keç û xortê kurd. Xwendin, xwendin, xwendin û meharat. Meharat yanî lûgatê xwe çêkin. Hûn çi meselen dewletekê derve bi ilm lûgata yanî aqilê însan Xwedê mêjî daye bi îmkanata bi qudurata hemû ka îstiglal kin. Kompûtera bi ilmin 24 saeta meselen serva elkitroniyata ne hê em nizanin tefasîlê meselen el software û hardwarê wênakî ka ka bermeciyat û halo. Heta ji wevê xwe yanî ilm tiştek welata ava nake. Tiştek hedarata ava nake weka ilm û merîfetê û weka meharata. Heta rovê xwe bi ilmên meharata îtqan kin û xwendin, xwendin, xwendin û bi tewfîq ya Reb. Xwedê tewfîqê temama bidê. Gotinik te hebe em pê xeleka xwe bi dawî bikin. Gotina te ya dawî. Gotina ya dawî. Ez gelekî memnûn im ji bajarê Qamişlo. Ji te re selam ezîz. Yanî gelekî ferseteke baş bû ino elhemdulillah ez arifîm ser te. Ez dixwazim şukurê sefha Qamişlo Medînetul Hub bikim. Ser wê îhtîfa a got piştî îlana netîca bi kêmî nîv saetê bi min îhtîfal kirin ser sefha xwe daxistin. Ez memnûn im gelekî ji ehlê xwe yê Qamişlo ke ehl bin nas bin êm nas kin êm nas nakin êm nas kin û ez wan nas nakim û her û her ber esnavê we dinyayê de hebin. Muhawelatê xwe bikin û ekîd û newefqin. Gelek spas ji bo te Doktora Hediye ku îro tu bû mêvana me. Serkeftinê ji bo te û ji bo karê te dixwazim û jiyanek xweş ji bo te. Sax be ezîz. Saet xweş. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bi hêvînên we demek xweş me re derbas kirin. Spasiya her kesê ku li me guhdar kir û li me temaşe kir. Spasiya mêvana xwe dikim Doktora Hediye Ebdirizaq Cengo ji Îmarata Erebî me re bû. Spasiya hevalê xwe dikim li ser kontrolê Hîloz Lorîn. Heta carek din, çarşemek din bimînin kêf û xweşî.